Nerazîbûn li dijî biryara Rêveberiya Xweser heye ku li ser nirxê genim daniye. Em derbasî Qamişlo bibin nivîskar û rojnamevan Şivan Brahîm mêhvanê min e. Silav bo te kekê Şivan. Kek Şivan nuha Desteya Çandiniyê di Rêveberiya Xweser de dibêje 31 sentên Amerîkî em dê genim bikirin cotyaran bêguman evê nerazîbûnekî mezin peyda kiriye. Egera vê nerazîbûnê ji çi tê kekê Şivan? Yanî cotyar ji çi nerazî ne? Kerem ke. Wellahî tiştek cihê razîbûnê tune di vê biryarê de. Zanê beriya ku ez behsa 31 sentî bikin Hin gavin beriya wê hene. Yanî derda herî dawî derda 31 sintê ye. A ewil ez dixwazim vê bêjim. Yanî ew çi desthilatdar e ku karekî bike tenê ji bo dijminê wê civakê te çêbin, ji bo xelkek neyarê wê çêbin. Ez fêm nakim çawa rêveberiyek di krîza şoreşekê dihate avakirin û sode nake ji wan ezmûnê rejîmên ku hatine herivandin ji ber pêl miletê xwe dikir. Rêveberiya Xweser eynî gav û karên rejîmên ku hatine hilweşandin di Bihara Erebî de dike. Milet ne di bala wê de ye, ne di hesabatê wê de ye. Îbtîzaza miletê xwe dike, îbtîzaza vî miletê dike, dibêje ez nan nanekî dime we. Kesê ku îbtîzaza me bike di nanê me de ew ye helbet ne dewletekê ava dike û ne statoyekê ava dike û ne amade ye ku were veguhestin ji rewşa demkî ku bibe erênî û di heman demê de tu azadiyê ji me re nayênî. Ev ve yek. Di du, yanî mijar ne ne girêdaye bi se'er tenê. Yanî çandinî ne hew tenê firotina genim e. Çandinî Ritmekî civakî ya çandinî aramiyeke di gunda de peyda dike, ew ê fişara gelek li ser bajara kêm dike, jîngehekê peyda dike. Dema ku çandinî saxlem bê, gundê xelkê saxlem in û ew gundê saxlem dihêlê ku tevgera aborî berdewam bê û gundê xelkê geş bê, xelkek bi erdê xwe ve were girêdan. A dî ez vê bêjim yanî xelkê xelkê hesabê xwe kir li ser vê mûsimê. Xelkê xelkekî deyn kiriye, xelkekê makîna otomobîlên xwe kirîna, xelkê kirîn û firotina xaniya kiriye, xelkekî kara xwe yê hevjîniyê kir, xelkekî dixwaze herê Şama û Heleba bizîşka ser rewşa rewşa xwe yê tenduristiyê cem bijîşka çareser bike, xelkekî zarê xwe dişênê Zanîngehên taybet an gozangeheke gelek mesrefayê hebe weke beşên pizîşkî yanê yan dizyarî eva hemî girêdaye bi vê çandiniyê. Bes kekê Şivan nuha kekê Şivan dixwazim wê yekê bizanebim. Nuha rêvebiriya xweser dibêjê kek Şivan rêvebiriya xweser dibêjê me 31 sent daniye û ev biryarekî rast e û qet jî em naguherênin. Yanî ev tê çi wateyê? Ez çi bixwazim, ez dikarim bi serê vî miletî de, bi serê van cotyaran bînim û biryara min e ya ku derbas dibe. Kerem ke kek Şivan. Yanî dibêje dibê min piştî dan û standin û gevtogo xelkê re min kir. Diyar e ew kesê ku gevtogo bi rêveberiyê bi wan re kir ew kes sîraeke tebeqî çêdikin. Îsal û par jî xelkek di wan civata de digotin, Ev mela ku bi sedê sala vî erdê xwe diçênin, bû dora me ku em wan erde ji wan bistênin. Xelkekî got erdî wî nîne û ji zîraetê fêm nake û ti bi rasterast berjewendiyên wî di wî çandiniyê tune çawa ew se'ra genimê me didênê. Xelkekî ku esasen nakokiyên wî û ehqadên wî dîrokî hene bi mela kare bi xwediyê erdar e. Çawa ew çareseriya kêşeyên me dike. Xelkekî ku ku ji mêj de tim nakokî û muwacihat neqeba wî û xelkê hebûn yan tim daîm dît xelkekî ku felah ba bi xedî nezer heger mesahetên way erda mezin ba piçûk bana lê kesê bê erd tim Bi çavekî xirab li va kesê dî dinerî. Ew kes îro erdê me, ew kes îro rêveberiya me dikin û heqê genimê me didin. Eva yek. Di du, eyn wek te gotî, dibêje xelkê hûn çi dikin bikin. Esasen ev biryar dibêje xelkê bar kin, ji vî welatî bar bikin. Ji ber pareyên ku ji vî mûsimî tê bi du aliya tê xerckirin. Yek jê mesrefa wê malê ye vê salê hemî û a dî beşek ji wan pareya mesrefa çandiniya sala werê ye. Yanî ana vî şêwazê ew dibêje 31 bes e. Belê. Û dibêje me hesêb kiriye 29 sent. Mesrefa çandiniyê ye. Ê baş e eger siba yekî genimê xwe bir hinek gemar di nav de bû û te jê re 29 yan 28 sînta te hesêb kir. Yanî ew mesrefa ya derdikeve ya dernakeve. Ev sala were wê çawa xwe û zarê xwe xwedî bike û sala were û mûsimê were wê çawa biçêne. Ez dixwazim di ezmûna bêjim. Sala borî gotine xelkê em ê va bizirê garisa, garis biçênin. Piştî xelkê çand û mazot kirî û mazot dane xelkê bi se'reke yanî meqbûl bû. Domahîkê got se'ra kirîna garis ev e û em nakirin. Bazirgana hat bi nîvê heqê wê bir. Par gotin pembû û alîkar û semat û bizir û derman û mazot. Domahîkê dîsa gotin ku ku sehra tona pembû 800 dolar e lê em nakirin. Bazirganê wa bûn ji xwe avaya jî têkiliyek di navbera desthilatdariyê û bircûwaziyeke hizbî ku bazirganên taybet hene karin vê welatî hemikî biqurpên bê ku kes war biştexile. Ewa bazirgan hat pembû ji xelkê kirî 350 400 ton dolar tenê. Ala sed 800 ton e, 800 dolar. Û îsal jî ana wilo ayîn serê xelkê. Dibêjine xelkê sala werê neçêr. Esasen sala werê mesrefa çandiniyê di sê xelkê de tune ye. Xelkek nikarê sala werê mazot û semad û bizir û filahet û dîsk û eya hemiya bidê. Ji ber esasen ew dibêjin mazota çandiniyê arzan e. Lê kîfayeta xelkê nadine wa. Ew kemiya ku divê av bidê nadine wa. Ev se'r, se'ra ku dibêje guleyeke li aramiya civakî dixê. Ev ji wa tê xwestin rêveberiya xwe. Belê. Kekê Şivan tu dizanî mesela li gor agahdariyê min niha yek rastiyekê bêje rejîma Sûriyeyê rewşa wê aborî ji ya rêveberiya xweser jî xerabtir e. Yanî û sehrê ku rejîma Sûriyê bo genim destnîşan kiriye ji ya rêveberiya xweser zêdetir e bawer dikim derdora 37 38 sentayê ya wê ne. Yanî vê yekê çawa cotyar dinirxînin, tu çawa dibîne ku kerem ke. Spas, spas. Zanê ne bes wilo. Qaseya aboriya Sûrî hewa lê tê wek ku tê gotin yanî vala ye. Siyaha tune ye, dahat û tune ye, ew stîrad û tesdîr sekinî ye. Li herêma me bazirga Hesekê yan Cezîrê ewaya selika xwarinê Sûrî hemî kiyê re bû. Sûrî hemî ser vir diayîşî. Belê. Beriya ana ev qas meabir di neqama me û Iraqê de û qema Kurdistana Iraqê û mabera Welîd û meabirên di neqeba Dêrê û devera kontrola hikûmetê meabirên li bibûre meabirên li Minbic û a Reqa eva hemî tune bûn. Ana ev hemî hene û rêveberiya xweser kontrola riya niftê û gazê dike û hemî ev qas saman distê wê de ne û nerxa kirîna genim li cem hikûmeta Sûriyê 36 sint in, zêdetir 5 sint e. Lewra ji heqê xelkê ew dengê ku ev sêr û şara tê gelandin, kolana tê belakirin, dibêjin gelo bi raya li wê pirsyar dikin, bi rastî ew ê rêveberiya xweser genim bifiroşê hikûmetê ferqê 5 sint e, wê bi gelek hejmareke mezin pareyan bidê hev. Ev genim wê herê ku dê taybet ku muerîfatê ango Malperên Rêveberiya Xweser û kesên berpirsyar û berî ana gotin ku dordora milyon û nîv milyon û nîv milyon ton genim dibe ku bigihê wana. Ev ya hejmareke gelek mezin e di herêma me de, têra me zêdeyî salekê du dike lê heger newê firotin. Ji ber wilo ez dixwazim bêjim ku tu carî ev se'r heger newê xeyrandin sala werê jî em ê nikaribin erdê xwe biçênin û berê me li meceakê ye. Kî mistefîd e, soda kî heye di vê biryarê de gereka lêkolînek bera li xwe bigerin. Ew kesên şerîf hene di rêveberiya xweser de, kesên welatparêz hene, kesên nerazîbûna xwe din xuyakirin hene. Afwan. Bila ew kes bigerin. Belê kek. Êv ev biryar derxist dijî malbatê şehîde ye berî her kesî ber duho li Amûdê kî xwêdanê şehîde derket û got ez birçî me va diziya min dikin. Ev ev biryar derxist girêdaye bi hineka ku xirabûn û qirkirinê ji Kurdan re dixwazin. Ê ev biryar derxist girêdaye kesên ku têkiliyên wa bi dagirkerên Kurdistanê re heye. Ev biryar ji kuştinê pîstir e, ji kuştinê xirabtir e. Te behsa rejîma Sûrî kir. Ez ne behsa rewşa ez ê ne behsa rewşa serbazî û eskerî û siyasî bikim. Ez ê bi tenê behsa rewşa aborî û îdarî bikim. Yanî anha ema genim ango mudaxelaya min. Ne ne girêdayê beşê siyasî ve, girêdayê beşekî rizqê xelkê, nanê xelkê. Em hemî ser dixebitin ku xelkek li welatê xwe bimêne û xelkek karibe xwe xwedî bike. Beriya ana carê hikûmetê heta pareyên muwaselata da xelkê. Yanî ew tê tê ji xwe re qatirakê bigire, dê germê xwe bibe mîray, heqê wê qatira da xelkê. Heqê çewala li wa divegeran. Min hak da wa. Yanî Evqas peran ser da xelkê heta xelkekî teşcîa dike ku genimê xwe biçênê. Ana bi vê şêwazê yani. Yani rêveberiya xweser dawa çil xelkê dike ku na sînaa li cem me heye, ne ticaret li cem me heye û ji xwe siyaha kesek nayê vî welatî. Tenê ew alava aborî ku di vî welatê mabû çandinî bû. Ewa mizgînî min li wa ew jî xera kirin. Yani anha ew xelkek çawa jiyan bike. Ji bedela ku wê odeyekê şeş heft karmenda bixiyê de Ku yekî tenê kar dike êdî hemû betale ma fewq el muqenaa ye. Bila guhdanekê bidin gunda û çandiniyê dahatê wê wê çandiniyê weke mûçeyê karmendekî ê du sala ye. Wê mesrefa rêveberiyê jî kêm bê û xelkek jî pabendî aramiyekê bibe ji xwe re mala xwe rûnê. Lê diyar e ku ev ev helwest li cem Belê peyama te gihişt kekê Şivan. Belê gelek spas bo te Şivan Îbrahîm. Nivîskar rojnamevan ji Qamişlo li gel me.